Arif Elûş muzîkjenekî jêhatî yê bajarê Kobanî ye ku ev dora 10 salan e li welatê Nemsayê dijî. Wî şêwazekî taybet di jenîna saz û tembûrê de heye ku bala hezkiriyên muzîkê dikişîne. Wî li gel muzîkvanên Nemsayî ku kar kiriye û gelek xwendekar fêrî muzîkê kirine. Her çendî dahata wî ne ji muzîkê ye jî lê wî girêdaneke taybet bi wê re heye. Ji bo ku em bêhtir Arif Elûş ji nêzîk ve nas bikin, niha ew bi riya Skype ji Nemsayê bi me re ye. Dem baş mamoste Arif, tu dikarî hinekî behsa girêdana xwe bi amûra saz yan tembûrê re bikî? Yanî tu dahata te ji muzîkê nayê, tu çawa wiha pê hatiye girêdan? Êvara we hemî bi xêr, rewşa we baş, cem we jî roje roja we hemî bi xêr. Bi rastî gelek spas dikim ji bo va programa wê xweş û delal. Huner yanî ez kanim kurtayî bibêjim huner jiyana me bû, huner di nava kûna me de meşiya yanî girêdana me zaroktiya me de ji hunerê re heye. Di demekê de tu li welatekî ku hunermendên wan, muzîkjenên wan wexta ku karê muzîkê dikin li ser yanî dahata wan ji muzîkê ye. Ê te tu karekî di dikî, tu muzîkê nakî. Li vî welatî tu çawa dikarî bimînî girêdayî bi muzîkê re? Yanî mebesta te ez çawa kanim li Ewropa girêdayî bi muzîkê re bimînim? Berê rast e. Muzîk welat e, muzîk ax e, muzîka me zimanê dayikê ye, muzîka me bi axa me danî hatî girêdane. Bi rastî ew çend salên ku me li xerîbî jî derbas kirin, hindekî zêde bi muzîkê me dilê xwe rehet kir. Me gelek stran li ser welat çêkirin, li ser axa welat çêkir. Me piştgiriya hunermendê xwe kirin li vê derkê, çi konsert bin, çi çalakî bin. Ew girêdana me bi welatê me re îro ew muzîka ye. Baş e mamoste Arif ez dixwazim hinekî bi kûranî derbasî nava em bibêjin jenîna te ji muzîkê re bikin lê ka ez û te em bi tev ew li gel temaşevanan vê kurte vîdeoya te temaşe kin û em ê pişt re vegerin. Mamoste Arif yanî jenîna te bawekî tu bawekî balkêş dijenî. Ev teknîka han yanî pêrahatine, fêrbûne, zanebûne, hezkirine çi ye? Yanî çawa dikarî wiha bi vê leza han van tonan di demeke kurta hemî lê dî? Ew xwe jenandinekî gelek akademî ye. Lê mixabin li welatê me ew akademiya tê hane wisanî mezin em beşdarê bibin tê de me xwendina muzîk bikir û tune bû. Ewna jî hemî îçtîhadê şexsî ne. Me em fêrê bûn. Ji hezkirina me ji muzîk re em fêrê bûn. Lê bi xwe gelek tiştine akademî ne. Zanim ew tiştê akademî ne bes ez ê behsa tecrûba te bi xwe dikim. Yanî tu dema straneke wek vê stranê tu lê didî çiqas dem bi te re dirêj dike û yan jî em bibêjin ji ber merî digê qonaxekê tu êdî aciz dibî tu bê ez wela ez diyar e ez fêr nabim. Çawa tu karî berdewam bikî ku heta tu temamî notên wê wek bê lê dî? Gorî hezkirina dilê me re ne bi rastî yanî gelek me li ser xwe westiya ji ji muzîkê indî şope elemetê wê kevin ka çawanî tê jenandin ka çawanî tê kirin lê hindekî zehmetiya xwe heye yanî me re bê zehmetî tune zehmetiya xwe heye. Mamoste Arif tiştekî taybet min bala min kişand tu di ritmê de gelek jêhatî yanî dema tu tu perçeyekî muzîkê jî lê didî ritma te sedî hema bêjim 100% e. Ev ev yek ji ku tê? Ji ber ku di sala 1989 de ez dabitê îqa bûm yani destpêka min muzîk bû destpêka min dest min ritim ezif dikir ez bi xwe dabit îqa bûm. Aha xuya ye. Ez dixwazim bala yanî bîneran jî bikişînim ser wê yekê ku mamoste Arif bi çep yanî wek bê çep e çep lê dide. Lê ji min re got ku di awayê yanî amûrên wek ûdê ku zehmet e ku tu hemû têlên wê biqulibînî wek xwe dihêlê û lê didî. Mamoste Arif vir de dixwazim vê pirsê bikim yanî tu amûreke wek ûdê gelek zehmet in yanî gelek tonên wê hêre tonên em bibêjin nizm li ser in û yên em bibêjin bilind jî li jêr in. Dema ku tu diqulibînî destê xwe yî din hemî yên bilind têne jor û yên nizm têne xwarê. Ji çawa tu karî vê vê em bêjin çep û rasta han organîze bikî destê xwe de? Bi rastî ew hezkirina dilê min bû ez wisa fêr bûm. Min nikanbû têlê wê teqle bikirana. Ez vî rengî jî yanî ezif dikim û vî rengî jî ezif dikim. Eger ûdekê hevalê min hebe rast bê jî ez çep ezif dikim. Eger ûda min bê çep bê jî ez çep ez ez fêrî her di ewan bûm. Wekî mirovekî ku sazê him halî çep ezif dike him jî halî rast ezif dike. Li min jî wisa bû yanî ez her destan ezif dikim. Lê tu bi destê rastê ezif nakî? Na, gelek kêm. Ez bi rast gelek kêm ez dikim. Wey. Ew xwe jî balkêş e tu amûrê bi xwe biqulibînî û biguherî ji ber yanî bi rastî tembûr rasol tê jor e tê jêr û yanî hemû çep dibe îca baş e ev jî ew bijin eweke jîhatîbûneke heta yek yanî bi demê re dikarê pê re werê. Ti cureyên stranan ê taybet hene ku tu dibêjî aha ez xwe di van de dibînim û evê dijî ez nêzikê nabim? Bi rastî min gelek yanî amûrê muzîk ezif kirin. Ez trombît jî ezif dikim. Du sal û nîvan min trombît jî dixwend. Min xwest ez seksefonê jî ezif bikim. Lê ez gelek bîtir ez xwe di sazê de dibînim. Yanî saz, baxleme ez ez gelek xwe tê de dibînim. Tu tu li gel em bibêjin komên muzîkên li Nemsayê jî gelek em bibêjin boneyan beşdar bûye, gelek ahengan beşdar bûye. Tecrûbeya te bi wan re çawa ye? Yanî em bibêjin Muzîka kurdî ji bo nemsayiyan çawa ye? Ji bo wan jî tiştekî gelek balkêş e. Yanî gelek dilê wan jî lê heye, gelek jê hez dikin. Ji bo wan jî tecrûbakî baş e. Yanî wekî ku em bi wan re nî tecrûbe têkelî dikin, yanî tiştê wan e xerbî teşrîx dikin, ewna jî ji bo me yanî muzîka me ji bo wan tiştekî pir balkêş e. Tu tu em bibêjin meqamên taybet hene ku tu em em ne behsa strana vê carê dikin, meqamekî ku tu bibêjî ez bêhtir dikarim dahênanê di vî meqamî de bikim li ser tembûrê yan li ser ûdê meqamekî din ew bikim. Yanî tu ferq û ciyawazî heye di navbêna ku tu amûra xwe yê muzîkê biguherî û meqamê de? Navbera nê muzîka xerbî yanî wekî ku niha em nemsewere ezif dikin meqam ne hene lê taybet in nehewend e, ecem e, ên hîcaz in. Vananî bi wan re tê şixulandin lê meqamê me kurdî ya hane em xwe tê de dibînin bi rastî bîtir yanî ya me beyat e yanî em xwe beyat e gelek baş dibînin. Ya ku em berê gelek caran jî me behs kiriye ew e ku çarîk ton tê de heye ku li cem ew ê kesê rojava tune ye. Tamam. Erê. Baş e mamoste Arif yanî tu ji cihekî em bibêjin ji Kobaniyê çûye çûye van welatan. Çanda em bibêjin ku tu dikaribî kar bikî û piştî kar êvarê muzîkê lê bidî, li van welatane çawa dikarê wergerê ser ser ahengekê, li ser çalakiyekê, tu çawa dikarî dema xwe em bêjin organîze bikî? Bi rastî li van welatane hinekî yanî jiyan jî tedî zehmet e. Ez niha li kar im, yanî min ji karê xwe wextek saetek birî çû ku em hinekî xeber din. Lê mere kanê organîzê xim bike yanî eger dikeve roja şemiyê yekşemê konsêrtê xwe em dikine wî hawî perwerdê xwe birovê xwe em dikine şemî û yekşemê hinekî zehmetî heye lê em em çawa bikin yanî em nikarin dûre hunerê kevin. Rast e tu nikarî dûrê kevî û huner jî xuya ye naxwaze ji te dûr keve ji ber ku ew jî ji te hez dike. Mamoste Arif yanî bi rastî tiştê min li guhdarî kirî li te bi taybetî di aliyê jenînê de Yanî ew ne tê taybet hene. Yanî em bibêjin hinek tiwana yê tê taybet hene ku yanî ne li gor belavbûna navê te ye. Yanî ew qas Kurdistanî te nas nakin li gor em bibêjin tiwanaya te, jêhatîbûna te. Tu vê vedigerînî çi? Ez vê vedigerînim ew kêmaya min e, hindekî kêmayên ji min de jî heye, social media li ser xwe min zêde kar nekir, min zêde derfet neda xwe, min zêde xwe bi koman de mijûl kir, zêde çend salê talî min xwe bi zaroka de mijûl kir. Min komekî gelek mezin li vê derkê 23 mirov koma Rojava me ava kir, min gelek wêne jî ji we re rê kirin. Ew yanî kêmaya yanî min e, min jî ew çend salê talî hindik bal kişand yanî ez albumekî xwe hazir kir. Ez nihanî albumekî din jî hazir dikim. Hêvîdar im em jî karibin jîna xwe di ciyê xwe dilê milet de bigirin. Em jî serkeftinê ji te dixwazin mamosta Arif her serkeftî bî û di berdewam bike her çendî zehmet e jî yek karê wî ne muzîk bê lê muzîkê de werê girêdayî berdewam bike. Em serkeftinê ji te dixwazin dema me nema gelek spas ji bo beşdarbûna te. Arif Elûş tu ji Nemsayê me re bûyî.